Rastî îro derfeteke giring e, firseteke muhim e em ê ku tu li vêrê bibînin. Xelkê me, xelkê deverê, Şingar, Beaç, Qeyrewan, Qehtaniyê vê ruhiyetê hatî hola konferansî de û vê serahetê, seraheta ji hemû aliya ve bo sê tişt e, bo metirsiye ser deverê, bo nebûna xizmetgozariya û bo nebûna edaletê ku her hemû her sê pêkhatet mitefiq bûn Êzidî û Şîe û Sinne ku ev rastî jî cergberiyeke mezin e ku heta niho seqamgîrî nîne, edalet çênebûye û aştî çênebûye. Xala dî ya giring ya vî konferansî ew e ku ev xelkê hatîn danûstandinê bikin û em mihtacî danûstandinê ne, eger em li gelê ku dirûnenên em metirsiyê tê ku dunizanin, em daxwaziyê tê ku dunizanin. Ew peyama Van xelka gihandî êkû du evro ez bêjim gelek tiştekî giring bû, cara êkê wisa di Şingarê de ev ededê mezin ê van pêkhatat êk qaê de li gelê ku dirûnêt. Evro em Minedima Sunrise û Minedima Notre Dame û Muessesa Banan bi şeraketa Minedima ISB Elmanî bi de'm û temwîla min Wezaret Îttihadiya Elmanî Teawuna Îqtisadî û Tenmiya Em rabûn bi çêkirina konferansekî. Di vî konferansî de 110 kes jî beşdar in û hatine pêk re rûniştine ji ber hêz ji ber hêzkirina elaqatên nêva Beac û Şingal de herwasî xelkiş mihafide Neynewa jî mewcûd e û Tilehfer li vê derên pêk re peyîvin pêk re mişawirê dikin da em karibin an elaqatê 2014. Karin hêztir bikin û. كثير من الفعاليات فأولى الفعاليات بدي نتعرف على. Li Roja Aştiya Cîhanî bi rastî li Şingal gelekê bi zehmet e behsa vî mewzûî bête kirin, mewzûê selamê ya ê aştiyê. Ji ber Şingalî û bi taybet Êzidî bûne qurbaniyê di vî babetî. Diviya ne beramberî Êzidiya hatba çêkirin, diviya li wan devera hatba çêkirin ew ê dor û berê Şingal û gotmana wan hûn ê çawa pêkve jiyanê bi qewet kin, hûn ê çawa bîjne Êzidiya me efo kin, hûn ê çawa bîjne Êzidiya hûn ê xatirê wan xweş kin, hûn ê birînê di wan sarêj kin. Lazim bû ev tişt hatibane kirin. Lê erkê herê mezintir ê li ser milê hikûmeta Iraqê ye, piştî hingê li ser milê hikûmeta herêmê ye. Heta edalet neheqiqê, ew ê dike Şingalê bi cîh hêlayîn, ew ê dike Şingalê nêv destê DAIŞ de hêlayîn, ew ê di piştî wan jî hatîn heke ew tawanê di mezin beramberî Êzidiya kirîn heta neyne muhasebekirin her do cîh ê dike Şingal hêlayîn û ê dike Şingal cînosayîd kirîn heta neyne neyne hukumdan neyne sizadan bi rastî ti ti aştî li vê deverê berqerar nabê. Di mahîk axiftin ya varê ye.